Dem baş, di salê 1960 de li bajarê Stockholmê pirtûk derket bi navê Oster om Ofrat i Kurdernas Land yanî bi kurdî navê pirtûkê li rojhilatê Feratê li welatê Kurdan. Ew nivîskar, rojnamevanê ev pirtûkaya zîkirî navê xwe Barbara Karabada ye salê 1935 heya 2017 jiyan kir. Di va pirtûkê de li ser kultur, teqalîd, dîrok, cografî pir tiştî Kurdan diaxife. Lê ema li vi derê em kê biaxivin li ser jinê Kurd çi gotin hatî nivîsandin ew hin tişt ji pirtûkê ne her tişt lê ema hin tişt. Dibe jinê Kurd demê dewet çêdibe, dewet li gundekî çêdibe ew deweta balî her kesî dikişîne di wa gundî de ew gunda hemî dicive û dewetên Kurda deam de li piştî payîzê çêdibin piştî her kes palî xwe xilas dike mûsimî xwe çêdibe rewşî xwe yî aborî pir baş dibin Kurd dewetê xwe dikin. Dewetên Kurdan demê di ortê de eşîra ya qebîla ya du gunda de be ew deweta pir dewlemend tê xiyan û pir rengerengî tê xiyan. Bûk li hespê xwe siwar dibe û diçe malê zêve. Rûyê xwe destmalekî sor bi ser de daketiye. Ji gotinên bav û kalane xêya dibêjin ew destmalê sor li bi ser de daketiye ji ber ike ev bûka jiyanê xwe bi rengê sor û wek gulan bibîne. Û ji ber ku ew jin ew bûka nikane timê re bibîne heya şevî dawetê xwe. Demê bûk digîne malî zava ji ser hespê xwe danakeve lê ema disekine heya bavkî zêve diçe diyarîkî dide bûkê belkî çêlek be, qeleng be tiştekî hêjayî dide yekê. Demê bûk dadikeve pêşiyê malê radimûsê maç dike û milet hemî jê re lîliya dike kêfxweşî bi şahî û dibêjin me tu anî vir ji ber tu kê xizmetî va malê bikê heya rojên te yê dawî ye. Piştî wê bûkê dikin cîkî taybet di li piş perdekî sor li wa ciyê bi tenê dimîne di wa rojên dawetên xwe da dahol û zirne lê dikeve. Jinê tên wê ziyaret dikin porî xwe pir xweşik şe dikin û rind û pir caran wek perenî zîv û zêr bi ser porî wan de berdayîne. Demê ji bûkê re dimeşe ji ew cî xwe yî taybet taybet derkeve û pêş ve biçe ji paş wan perdên sor pir adet û tiqûs û teqalîdnî taybet çêdibin di nav de jê yek çiqas ew jin dihatine her kes çi diyarî jê re taybet wanîne bi bûkê dixînin. Di dawetên Kurdan de her kes direqise, baz dide, strana dibêjin, dawetê dîlanê xwe çêdikin, bi hev re jî dûra mêr derdikevin, musabeqat her kes çiqasa hespê xwe bezû ye kanê bibeze û baş e. Dawet firsetek e ji mîvana re her kes çiqasa wek dibe hebûnî xwe, milk û serwetê xwe pêşkeş bike ji alî din re û dibe firsetek ji jinên hatine re kincê xwe yî biha û çeleng û xweşik li xwe kin û dibe firsetek ji mêra re jî her kes çi çek û rextên xwe yî hêja û biha heye pêşkeş bikin. Bûkê malê, bûkê va lawî î nû hatiye, wek mîvankî di wa malê de dê distîne heya salik ne salik heya zarokê xwe yî silef çêdibe, eger ew zaroka kur be yan keçik be. Wa çaxe ew tê îtîbarkirin bo endamekî rast di va malê de. Û her kar di va malê de he êdî ew gerek pê rabe. Zarokên Kurdan bi heya du sal sê sal şîrê dayikê xwe dixwin û demê zarok diranê xwe yekem ê şîrî dikefe wa çaxe cîran nas dixwe hemiya dawet dikin ji bo nên bixwin û li hin bajarana Daniya çêdikin ji ber diranê silev ket û xwedanê zarok pir kêfxweş bin ji ber zarî wana êdî mezin dibe. Lê demê lawik xwe hebin û lawî xwe kê sinet bikin di wa demê de ev munasebakî gelkî girîng e mîvana nas dixwe dawet bikin û şa bibin û wa zarokî sinet bikin. Lawî Nuh dizewice, î pir bi xudanê xwe re û li cem dayik bavê xwe bi wan re rûdine, cihê nabe, bi wan re jiyan dike. Lê ema eger bavê xwe rewşê xwe yê ekonomî, aborî baş be û li pêş be, kanê konekî bi tenê û tiştî malê di bin destê Lawê xwe û bûkê xwe ke. Di van pirtûkê de di alîkî din de jî li ser deara diaxife, dibêje deara di nav kurda de tune. Çiqasa geriya di nav kurda de deara nedî. Heta di zimanê kurdî de gotinî deara tune ye û demê kurd mecbûr dibin eke bi kar bînin, pêk bînin ev gotinê ji farsî yan ji tirkî dibin. Ji yek adet û teqelîdê Kurdan demê mêrik zarok keşkekî direvîne, keşkek biçûk ya jinekî berê zewiciye û ne bi razîbûnê wê bi zorê direvîne, ew mêra tê cezakirin li cem qebîlê Kurdan yan eşîran û cezê xwe zor e. Wa mêrî tînin dixesînin û li zû li wa mêrî bêl dike, rî xwe diweşin, simêlî xwe diweşin, rûşkî xwe îdî wek mezinbûn lê tê xiyan. Lê ema mêrî ku ji keçikekê hez dike, ew qîze qîzkekê hez dike û bi hev re direvin diçin çiya û dû re vedigerin bi gotinê seroketiyê eşîre ya qebîle wek dibe xeramekî pera didin û pirsgirêkî xwe çareser dibe. Jinê Kurd tê hurmetkirin ji jinê mislimana nav jinê mislimana hemî di cîhanê de jinên Kurd zêde tên hurmetkirin. Jinê Kurd nehatî hebskirin di hundir malê xwe de bi karan giya radibe bi kar zehmet radibe jî çiqas heywanat dewarê xwe hebin xizmetê dikin bes ne hesp hesp ew karê mêra ye ew mêr hacê hene û qîmetê zane. Jinên Kurd pir xweş sicada betaniyê xweşik ji hiriyê pezê xwe miya û bizina çêdikin û di wa wêneyên çêdikin de rengereng tê xiyan û neqşid pir balkêş hene û tatrîzkî pir xweş û balê me re dikişîne çêdikin. Jin xizmetê zarokê xwe dikin û wek konê dikin, avê hazir dikin, semed kom dikin, agirê vê dixînin, hazir dikin, bi karî xwe hemî radibin, demê hetanî palê dikin, zarokî xwe li piştî xwe dikin û girê didin bi benkî mekin li ser piştî xwe. Ev rojnamevan dibêje min pir dî qoleyê tu bi jinê Kurd re bidî bistînî, biaxifî, denkî, demê tu muqarne bikî bi jinê di mislimanî din re di Rojhilata Navîn de. Ji ber jinê Kurd açiq e, vekirî ye, serîh e, ew rengê feybûn û tewaduî muzeyef dirûtî wek jinên Faris û Tirka li cem wan tune ye. Jinê Kurd bi dawam de şerbê nakiyekê, destmalê nakiye bi mêra re didê distîne. Demê axaftin, diyalog çêdibe. Gotinî xwe dibêje nirnî jin tê hurmetkirin wiha ye, Demê ez û fotografê min ev rojnamevan dibêje em digihînin muxeyemkî kurdan li wê derê em dibînin mêrdwana hemî çûne neçîrvanî ye ne li wir in jinê di wana hene bi wan re wana terhîb dikin îstiqbal dikin bêy temîz û li ev mêr e û ev jin e. Di nav kurda de balkêş e şexsiyetê jina xisûsiyetekî xwe heye û şexsiyetê xwe mekinin. Pir jinên kurd bi pêş ketin kanibûn seroketiyê qebîlî xwe îdare bikin. Jê yek mînakî tîne demê tirkan kanibûn destê xwe bi ser Hekarî de, di wa demê de Hekarî tevahî dihat îdarekirin ji jinekî kurdî jinebî, vê re digotin jinebiyê Emer Axa ji qebîlê Milan bû û jinebiyê Osman Paşa li derdorê bajarê Silêmaniyê li wê derê destê xwe dabû ser wir û kanibû îdare bikira. Ev gotin hemî ji pirtûkên Rojhilatê Feratê li welatê Kurdan min ji we re pêşkeş kir. Ez birayê we parêzvan Mihyedîn Namen ji gundî Bozîkê ji bajarê Efrînê me. Bi hêvî me we tiştekî baş me kanibû bikira û xizmetê Folklor û kultur û edebî xwe yê kurdî bikin. Saeta we xweş, spas ji bo guhdarbûnê we û temaşvaniyên we li va vîdeoyê. Saeta we xweş.